Bendava tişrînê êdî bendava şehîdane. Hevreyên ku li vir canê xwe ji dest dan, dizanin ku berxwedana li wir tê meşandin çi qas rojava bi giştî diparêze, dizanin ku çi qas destê dîplomasiyê li rojava bihêztir dikin. Serketina berxwedana bendava tişrînê serketina qada leşkerî û qada dîplomasiyê ye. 13 sal ji bo azadî, demokrasî, edalet, wekevî û hebûnê li rojava têkoşîneke demdirêj tê meşandin. Xwîna bi 10,000 keç û xortan tê rijandin û şer tê kirin. 13 sal jin ji bo azadiyê li qadên azadin, li kolanan banga jin jiyan azadî dikin. Banga Sûriyeyeke demokratîk an nênavendî, pirrengî û pirzimanî dikin. 13 salin ji bo ku Kurd wekî Kurd bijîn, ji bo ku Ereb wekî Ereb bijîn û ji bo Sûriyan wek Sûriyan bijîn, li her qadê û di her keliyê de çemê demokrasiyê didin herikandin û li dijî paşverotiya dewletê û civakê di nav lêgerînên azadiyê de bûn. Lêgeran bi çeka xwe ya ramyarî, kamera û çek û rextê xwe di qada dîplomasiyê de bi stratejiya bihêzkirina têkiliyên bi gel û civakên azadîxwaz û ekolojîk re û bi binêşcîbûna pergala demokratîk re di qada çapemeniya azad de jî bi lêgerîna li rastiyê di nav toza salan de ku her dewletekî hewl dida rastiyên dîrokê pêveşêrin û binax bikin, lêbelê lêgeran her li pey aşkerekirina wê rastiyê bûn. Her wiha di qada leşkerî de jî keç û xortên neviyên kawayê hesinkar û staran hewl didan ku di serdema 21 de mucizeyekê pêk bînin, da ku bihêlin ji serdemekê ji serdemên borî cudatir be, hewl dan û dikaribûn cudabûnekê çê bikin. Azadî tiştekî wiha ye, bê berdel nayê. Di oxira azadiyê de gelek can binax bûn, gelek hevreyên bê xatirxwestinên dawî ji hev qut bûn, gelek xewn û xeyal nîvcoman, gelek hêvî û armancman. Ji bo ku Sûriye bibe Sûriyeyeke azad, demokratîk û nenavendî, bi hezaran jin di şer û şoreşê de canê xwe dan. Koçberbûn û kerwanê penaberiya wan roj bi roj dirêjtir dibû. Rêwîtiya penaberiyê û cihêbûna ji axa xwe ji xetertirîn mijarên ku li vir qewimîne, rêwîtiya koçberiya bi darê zorê yê gelê Efrînê mînaka vê yekê ye. Her çi qas koçber dibûn, ew qas di daxwaz û armancê xwe de bi israr bûn. Li Rojava êrişên dewleta Tirk a dagirker roj bi roj zêde dibin. Zagonên mafê mirovan tên bin pêkirin û dewletên ku bi xwe îmzaya xwe avêtine bin vê zagonê û erê kirine, bi xwe li ser bin pêkirin û sûcên ku dewleta Tirk li Rojava dike bêdengin. Çavgirtîne û wisa tevdigerin ku qet li vir tiştek nabe. Li dijî her şert û mercên şer û êrişên bênavber ên ku ax, xweza, bi kevir û darên wê, bi çiya û zinar û zeviyên wê, bi mirov û avhewaya wê hedef digire, gel xwedî helweste. Xwedî lêderketina lihêza xwe ya leşkerî hesede YPJ, yek ji helwestên herî girîng bûn ku peyameke ji hemû hêzên êrîşkarên li dijî aştiyê şeran bi pêş dixin, çekên herî xeternak çê dikin û kuştinê rewa dikin re ye. Şervan ji gelin û gel jî şervanin. Wekî axekê ne ku bê av nikarin bijîn. Hevdû bihêz dikin û wê bi hevdû re jî bigêjin serkeftina ku ew qas salin ji bo wê şer dikin. Serketina gel a ku armanc dike û bendewarên wê ne nêzik e. Ji bo aştiyeke domdar û azadiyeke ku herkes xwe di nav de bibîne bijî, îro bi hezaran ji gelê Rojavayê li bendava Tişrînê ne û gelê Bakurê Kurdistanê jî li ser sînorên Bakurê Kurdistanê piştgiriya gelê Rojava dike. Berxwedêriyeke piralî ye ku gelê Kurd dide meşandin. Piştgiriyeke piralî ji gel û şervanan re têkirin. Bi têgihiştina berpirsiyartiyên demê, gel bi keç û xortên xwe û kal û pîrên xwe berê xwe dane bendava Tişrînê. Bi têgihiştina ku ev dibe xelekeke dawî ji xelekên ber bi serketinê ve, yan dê hebin, an jî dê şoreş beravê tê bibe. Herkes ketiye liv û tevgerê. Dayîk çûna xwe ya ber bi bendavê ve, erkeke xwe ya dîrokî û wijdanî dibînin ku divê di keliyên herî zor de jî li gel şervanên xwe bin û di şerê hebûnê de moral bidin û piştgiriya xwe bi wan re nîşan bidin.
لسر بنداوا تشرینه یا که هفرین me جیهان و نازم جنوچه و آگاین راستین جرایا گشتی را رادگهاندن و دل دایگان بسرکتن شروان وان هنک دکرن ایرو بگرتنا جسارات جوان آگاهی و نوچه این هفرین me به 10,000 گل و به پیشنگتی دایگن که زبشویتی بری خوددن بنداوی و لور چالاکین خویم پشکری داین بردوام دیکن. گاوا کو کاروان گل بر به بنداوی و دچو راستی اریشن دولتا ترکا داگر کرهاتن دناو ده شهید و بریندار چبون دایکان لاچکین خوش سری خودانین و پی برینم برینداران گریدان و رویتیا خویا بر به بنداوی و گیشتنا شروانین خوشی دوام کرن. حتی که به مشیجی گیشتن آرمانجا کو پی گاوا دست پی کش درین مالین خواهویتن. لورا چوینا گل آبر به بنداوی نوکی که دومدیا دجمونو چتیان ده تیگوتن گلکی که بشهر گل شورشگری باور به خواته ده کور کربه ایرو تو دویل دورین هری خطرناک ببینی. ده همان کلیه ده نزانن که اوجی شهید ببن آنجی بریندار ببن. شهید و بریندارین خواهستن آمبولانسه و ها رویتیا خواه دوام کرن. تشتکی جوی زیده تر حتی کمروف جهیز نگره و جبو جان خواه نده هیه. هر کسی که ایرو لسر بنداوا تشرینه آماده یه دویج هر دری بین سلاف کرن و پشتگیریا وان بکرن. میناکه که پچوکه جشری گل اشورشگری و ین تگیشتن و تیاوی شری و دو اغرا وی در روحی خواه کرنه ناوا کفا دستی خواه و ها بر به بنداوا شهیدان بدمشن. بنداوا تشرینه ادید به بنداوا شهیدان. هفرین کلور جانی خوش دستان دزانن که برخودانا لور دمشاندن چه قصد روژاوا بکشتی ده پاریزه. دزانن که چه قصد دست دیپلوماسیل روژاوا بهستر دکن. سرکتنا برخودانا بنداوا تشرینه سرکتنا که هم دواری لشکری هم دواری دیپلوماسیه ده. پیوسته که برخودانا لور دمشاندن حسان نیدیتن. روزانه شهید و بریندار جور چیده بن. گاوا کو آرمانج آزادی به کسک جگل کرد قوینتر و برخودارتر تونهیه. گاوا کو داخواز آشتی به تو گل جگل کرد زیدتر حسکرین آشتی تونهیه. بگمان ام لور هفکارین گل کرد ینوی آخیش بیر نکن کو وانجی چقاس خویندان و ددنجی. هفکارین وی پرگال آزادی و وی آخا پیروز یکن. پیوسته ایرو جیهانا که خواه کرده که رابه سرپیان. ببینن چاوا دایکن کرد لسر بنداوا تشرینه به چی هزی دمشن و برخودانا خواه پاروedikن. دم دما سرهلدانیه. اف دم او دمه که هر کس خودی لدوزا خواه درکوه و وره تول جنگ و گوونده آزادیه بکه.